Li wîlayeta Kaçîn li bakurê Myanmar bi hezaran malbatên bêkar hene ku derbasî Çînê dibin bi wê hêviyê ku pareyekî peyda bikin. Ji ber qanûna Çînê ya ku dibêje divê malbat tenê yek zarok bîne ku di sala 2015 de bi dawî hat, niha zêdetir mêr hene ji jinan. Ev yek dihêle pêtir karên wekû xwedîkirina zarokan ji bo jinan hebe. Piraniya caran keç û jinên ji Myanmar rastî bazirganiya bi mirovan tên. Ev jine ku nedixwest navê xwe zelal bike, got ku hevalek wê soz da ku karekî ji wê re peyda bike. Lê ew ji aliyê çendîn kesên Çînî hat revandin. Min gelek nexweşî dît. Ez di rewşeka gelek xirab de bûm. Wan destdirêjiya seksî li min kir. Min nediviya, lê wan bi zorî hişt ez digel wan bimfim. Min hêvî jê kirin a bala xwe ji min veket, lê wî destdirêjî li min kir û ez dugiyan bûm. Ne tenê tawankar vî tiştî dikin, lê nuha gelek caran xelk di rêya zewacê van renge tawanan bi rêve dibin. Wate, bazirganiya bi mirov di rêya zewacê. Komela Mafê Jinan ya Kaçin dide zanîn ku hindek dayk û bav yên keçên xwe didin şî bi kesên biyanî re, nizanin ku ew keçên xwe dixin metirsiyeka mezin de. Di nêrîna min de gelek dayk û bav dixwazin keçên xwe bidin mêrên Çînî. Ji ber ku ew hizir dikin jiyan li Çînê baştir e. Seng Ra ku karê çinînê li Çînê dikir, ji karê xwe hat dûrxistin demê Çînê ewlehiya ser sinûrê xwe zêdetir kirin. Ew bê pare ma û naçar bû keça xwe ya 16 salî bide teşû. Keça min heşta genç bû û min nedixwest ev bizewce lê ev malbata Çînî got ku ew ê li keça min miqate bin. Kes û karên me jî gotin ku vê jiyana wê baştir be eger bi mêrekî Çînê re bizewce. Keça wê du salan digel hevjînê xwe ma, lê wî rê neda wê malbata xwe bibîne yan jî ji mal derkeve. Piştî du salan wê karîbû vegere mala dayika xwe û ji wê demê de ew venegeriya mala hevjînê xwe. Hevalê min ji min dipirsin gelo jiyana hevjîniyê li Çînê çawa ye? Gelo ez dilxweş im. Min ji wan re got ku pir nexweş e. Ez gelekî xemgîn im û nerehet im ku min şû kir. Di vê demê ku nakokiyên di navbera hikûmetê û serhildêrên Kaçin zêdetir dibin, çavdêr texmîn dikin ku bazirganiya bi mirovan zêdetir bibe.